گوندê Tiltanê gunda Kurdiyê parêzgeha Helebê bi ser melbenda Exterîn ve yê neşteciyê wê nêzî 1500 kesî ne. Panava gund nêzî 1300 hektarî yê. Êlên li gund êla dîdan e. Mervantiya wan bi gundê Sûsinbat heye û Şeddûd û Tuwês û Kisar Qolsrûc û Ghoz heye û eşîrek Erebî jî tê de hene. Tayyên evana müstenfiîn ji belavbûna erda dan wan jî. Wek min got bi ser parêzgeha Helebê melbenda Exterîn e. Dûrî Helebê yê 26 kîlometr û dûrî Exterîn e 7 kîlometr. Ji hêla rojavayê wê gundê Cibil'asî û Ghoz evana her du gundî Kurdîn e û ji hêla Rojhilat gundê Dûrilhewayê û ji hêla Başûr Eblayê û Tilçîçan ev jî Kurdîn e û ji hêla Bakur Tlatîniyê yî. Gund navdar e bi çandiniya genim û ceh û nîsk û panavnî jî hene bo darê zeytûna û tirî. Bez jî xwedî dikin bi zin û çêlek û bazirganiya kayê jî dikin û aliban dikin. û menşerê kevir jî tê de hene. Gund jî cihinî jê hatin rûxandin û millet jî hat koçberkirin û bêtirî ji 5 kesî jî hat kuştin bi topbaran kirinê. Girtin jî çêbû ji kesnên gund ji hêla Daeş û taniha kesnê hene jî ji xwe nexuyan e wendayîn e. Ev agahî gihîştin me ji hêla neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.